tevgera jinên Hilala Zêrîn a Bakur Rojhilatê Sûrî jina tekoşer Berxwedêr û damezrînera PKK Sakîne Cansiz û rêhevalên wê Fîdan Dogan û Leyla Şaylemez di nehemîn salvegera şehadeta wan û yên siyasetmedarên jin Sêvê Demîr, Fatima Uyar û Pakîze Neyîr yên ku di qedexeya derketina derveya 2016 de di navçeya Silûbiya ya Şirnexê li ser destên dagirkeriya Tirkiyeyê şehîd bûn, em bi minnet û rêzdarî bibîrtînin. Tevgera jinên Hilala Zêrîn em soza şopandina riya wan didin û dibêjin hedefgirtina jinên siyasî aliyê dewleta Tirk a faşîst be wê îradeya me neşkê. Vesayetên wekî Heval Sakîne û rêhevalên wê ku jiyana wan hemû bi tekoşîn û berxwedanê li hemberî desthilatdariyê hîje û dagirtî bû, ew berxwedanî bû sedema vêvekirina riya azadiyê ji jinan re û di cîhanê de bû sembol. Em wek tevgera jinên Hilala Zêrîn a Bakur Rojhilatê Sûrî şoreşa me xwe dispêre mîrasên dîrokî ku bi taybet bandora tevgera azadiya jin li ser jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê hate kirin, ev jî bû bingeha şoreşa me. Ji ber vê yekê rojane di herêmên me de jî jinên pêşengê şoreşê ku Heval Sakîne ji xwe re wek sembola berxwedanê didîtin, rastî êrişên qirkirinê tên. Ev jî wê dide diyarkirin ku armanca dewleta Tirk a qirker Kurdan qir bike, îradeya jinê bişkîne û xweseriya demokratîk bê bandor bike. Komkujiya nehê çileya 2013 û ya Silûbiya ku li 2016 de ku li hemberî pêşengên şoreşa jinê li Parîsê pêk hat, ev jî nîşaneya polîtîkayên qirkirina jinên Kurd û berdewamiya komploya navnetewiya li ser Rêberako ye. Ji ber de hedefa hêzên faşîst de pêşengên tevgera azadiyê û jinên pêşeng dike tune bikin. Qetilkirina sê jinan di asta lêveberiyê de em wekî kesayet nagirin dest lêbenê di asta tawan û sûcên şer de dibînin, ji ber ku jinên siyasetmedar û dîplomat yên ku bûne dengê jinên azadîxwaz û ev bûye di dilê Fransayê de ku cihê herî girîng ên jin û famînîstan e, ew ê peyamê dide hemû jinên pêşeng ku hişmendiya desthilat û êrê nede ku jin pêşengiya civakê bike. Ji bo wê em vê komkujiyê di asta qetilam û qirkirina jinên siyasî de digirin dest. Li ser komployê re 11 sal derbas bûn, rayedarên Tirkiye jî li xwe mikur hatin ku bi destê xwe bi awayekî plankirî ev komkujî pêk anîne. Lê rixmî vê yekê jî dewleta Fransa helwestek li hemberî dewleta Tirk negirt. Ev bêdengî tê wateya ku di komkujiya Parîsê de hevkariya dewleta Fransa bi dewleta Tirk re ye û dewleta Fransaya ku doza mafên mirovan û jinan dike dixebin şermeke mezin li pêşverî raya giştî. Heya ku dewleta Fransayê ji Tirkiye hesab nexwaze nikare xwe ji vê şîrîkatiya komkujiya Parîsê ku bi destê dewleta Tirk pêk hatiye xelas bike. Em tevgera jinên Hilala Zêrîn em dîsa soza xwe bi şehîdên xwe re nû dikin û li ser şopa wan in. Em dibêjin rîvkirin îxanete. Em ê tola hemûyan hilînin û vê dozê jî bişopînin ta ku hesabxwestinekî navnetewî ji dewleta Tirk were xwestin û edalet bi cih bibe. Dîsa em wek jinên Kurd li ser şopa sariyan de tekoşîna xwe bilind bikin û di sala 2024 de bi yekîtiya jinan em ê hemû komployên qirkirinê vala derbixînin û destkeftiyên jinan bi tekoşînê misoger bikin. Jin jiyan azadî tevgera jinên Hilala Zêrîn heftê meha yekê 2024. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî!